Dehê meha heştan bû. Roja vegera koçberên Serêkaniyê bû. Mihemed û Ehmed ew roj wekî roja jidayikbûnê bi nav kiribûn û gotin, Lingê me erd nedigirt ji kêfa. Lê dema ku bi kerwana xwe gihaştin bajarê xwe Serêkaniyê piştî dûrbûna heft salan, ew bi darê zorê careke din rastî êrîş û zordariyê hatin û erebên hawirde li wan kom bûn û bi lêdan û diziyê ew pêşwaz kirin. Laşê wan ji lêdanê tev şîn bûye. Otombêla wan hate şikandin û telefon û 700 dolarê wan jî ji wan hate dizîn. Kê têke şera kenayî ze mîtor hate pêşa me girtin. Ya xenazîr dî nemre Qamişlo got ya xenazîr hûn vir çi dikin. Û ne nedî yanî ne ştexilî me re fewren siyare şikenandin û derî vekirin û hicûmî me kirin. Me dixistin bi sîlaha, bi çakûça, bi çitiyana, bi kêra, bi xencera. Yanî gayeta wan kuştin bû. Nas kir çawa. A gayeta wan dida jî temam hûn qediya û tiştek bin. Hûn hatin birîkê me çima difetişin, telefonê me çima dibin, perê me çima dibin. Yanî hinek me dixistin û hinek siyare difetişandin. Bûbû xewnek ji me re. Elhemdulillah heya em ketin serê kaniyê, em çûn hinekî li gurnê şiwan zîvirîn, em çûn kenayê, em çûn me me ew malbat tedî me re hatibû wan danî malê wan. Yanî me haret dîtin kêfa me ti ser xerabiya wê jî kêfa me dihatin û va wellahî em ketine bajarê xwe. Di vegerê de em dikê bizîvirin ew xelk li me derketin yanî şiûrê me şikenandin. Ew kêfa me a heft sal a giş çû, giş şikest tiştek nema. Bi wan me bes me yeqîn nedikir em bes hema ji nav lepê wan derkevin. Elhemdulillah du xort ji em li am hatin me xelas kirin. Ew îstixbaratê wan ka bine bê çawa melûmat giyaştin wan, giyaştin me li lehzeyê dawî de. Ji aliyê xwe ve Rêveberiya Ewlehiya Hundirîn a Hikûmeta Sûriyê li parêzgeha Hesekê ragihandibû ku ew cordeneya vegera xelkê temam nebûbû bi aliyê wan re. Lê endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji Kanal 8 re tekez kir ku ewan navê 448 malbatên Serêkaniyê bi hikûmeta Sûriyê re hildabûn û erêkirina bo 410 malbat hatibû ji wan jî 140 malbat yê bajar bûn. Em wekî komîte nikan bi tena serê xwe xelkê bişînin Serêkanî bê ku hevhengiyek li gel hikûmeta Sûriya demkî ango hêza ewlekarî jî hebe. Ya duyem jî ev mijara ku Weke ku gotiye me xwestiye kerwan bê paşxistin. Yanî me kerwan roja yekşemê êvarî bi hemû amadekarî kirin, duşemê saet heftê siba li pêşiya kampa Waşokanî xelk kom bûn êdî bi rê ketin. Yanî ti beriya wê agahiyekî ji me re bigotana yan ji me re bigotana paş bixîne na cara yekem hata paşxistin ji bo dehê tebaxê bû û dehê tebaxê kerwan bi awekî fermî bi rê ketibû. Yanî ew mijara paşxistin û agahiyên wan tune yê bajêr vedigerin venagerin. Ev dûrî rastiyê ne, ev ji bo ku ji berpirsyartiya xwe ya di hundir de birevin yanî. Piştî binpêkirinên ku derheqê kerwana yekem a koçberên Serêkaniyê hat, 13,000 malbatên koçber ji wî bajarî dibêjin ku ta ku kesên biyanî û erebên hawirde ji bajarê wan dernekevin, ew dê qet venegerin bajarê xwe Serêkaniyê. Evîn Şexmûs Kanal 8, bajarê Hesekê.